هێزا پاراستنا ئێزیدخان ئش 7,000 شەڕڤانی کەچ و خۆرتێل کوردێل ئێزدی پێک تێ و هەموو مەرەماوان ئەوە پاراستنا دەڤەرا خۆ بکەن. gelek memnun mesela kadına ser wezareta pêşmerga û navê êzdiya qebûl min hêza parastina Êzîdxan û elama Êzîdxan bes bi rastî mesela 7,000 bû 1000 jî hate qebûlkirin bes ew her 6,000 dijî wê her berdewam bê serkarê xwe her ser wacibatê xwe wê berdewam bin û nuqtê xwe de wê berdewam bin û her serkarê xwe berdewam bin. کەچێل ئێزدیژی وەک هەر شەڕڤانێکی مەشق و ڕاهێنان لێ سەربازگەهێدا بوان هاتە کرێن و نهاوژی خوازن بکەونە سەر وزارەتا پێشمەرگە. ئەس وەکە کەچەکەی زدیش هەیوا چاردە بیدای معسکەرڤە بووی هەتانەکە ئیرۆ ئەم خۆبەخش وەکە گوتی بیدای یانی گوتنەمە بێراتەبە و بێوردەوردە هەچین سانی بەوێ بێ ئەز و هەوارت خۆ هەموو گەلە کەچکە دێزی گەلک شەباب خوشک و براتین وێگرە هاتنە وێ دەرێمە دەستی خۆدایەک ئەم هاتنە وێ دەرم کاربن سلاحی هەلگرن کاربن دیفاعا خۆ بکەن دیفاعا خۆ بکەن. شەڕڤانێ هێزا پاراستنا ئێزیدخانê rêzbend bûne ji bo nivîsîna navê xwe û berpirsê hêzê Heydar Şeşo wan dilnya dike mafê kesî ji wan winda nebêt. Em ê da'we bikin hetanekî yek neferî me heye yek şervanî êzidiya heye gol vê dirê dîfa li vî erdî kirî em tinaziliş heqê wî nakin û mê her wextî dawa heqê himiçka bikin merhela di doyê gelekî jî nêzîk e înşaallah wê di rojê di werê de û ihtimal esbuê di werê de bê ji ber got hemû xortê me di vê dirê jî û êgodariya me jî dikene rêya kinalê were ka hemî jî zanibin hetankî yek jî heye em tinaziliş heqê wan nakin û em ê her berdewam bin got elbêl heqê wan bikin belkî cara berî hemû wihankê çê nebin hemû bi yek defeyê çê nebe ez ê vîdarim zûtirî wext biryar bidin ka wicba dido wicba sê jî bête çêkirin û milakê bê lîwayê bête kemilandin. Ji destpêka şerê çekdarê li Daeş it ser devera Şingalê de û heta niha beşek ji van şervana şer li dijî çekdarê li Daeşê kirin û niha hezarî ji wan bi fermî hatine wergirtin ser wizareta pêşmerga û beşek ji wanê din jî nerazîbûna xwe li dene diyar kirin. Tehsîn Qasim Rûdaw serbazgeha